dest pê bikin ji ber ku ji xeta riya Zirganê heta Til Temirê ji saetên nîvroyê ve heta niha ku em van nûçan em ê bi we re pêşkêş bikin û parve bikin şewateke mezin derketiye. Agir ji hêla gundên Zirganê yên di bin destê komên girêdayî dewleta Tirkiyeyê de derketiye û her ku çûye êdî berbelav bûye. Nûçeganê me jî dibêje ku agirê ku pêketî heta niha 20 gund daye ber xwe. Xelkê wan gundan dibêjin ev agir bi dest hatiye pêxistin û rasterast dixin stûyê dewleta Tirkiyê û komên girêdayîn wê de nûçeganê me Mihemed Badilî ji wir ragihand ku tîmên agirkujiyê hewldaneke mezin dikin da ku agir kontrol bikin û zeviyên din yên welatiyan biparêzin. Bînerên me hûn tev de dizanin ku ev agir ji sibehê de vê ketiye bi planeke ji aliyê Tirkiyê ve ji bargehên wan yên Rojavayê Zirganê agir milê Rojavayê Zirganê xeta Zirgan heta Til Temrê vê ketiye. Nêzî 23 gundên li rexê vî aliyê ku di bin kontrola wan de her wiha çend gundên ku li Devera Rêveberiya Xweser di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Rebîat, Erebxan, Tilil beşek ji van gundan tev de şewitîn. Di hin deveran de agir ji kontrolê derket lê tîmên agirkusî destê wan sax be ev agir bernedan heta wî beşek jê kontrol kirine lê hîn jî dewam dike. Em dixwazin ji we nas bikin hûn wek şêniyên Til Temir û Zirganê hûn vê plana han çawa dibînin? Ev agir ji aliyê kê ve bû li gorî we? Yanî bi rastî agir vê sibê saet neh li vê de bûm dor neh neh û nîv agir dest pê kir ji aliyê got ciyê ganoka dadgeriya Tirkî û hevalê wên tê de ne. Em çi xwendî bixwazin nexwazin agir normalik çêbi lê lê tiştêk dihêle em bêjin ino ev agir ne normal çêbûyî ne tişkî tebîî yê gelo ê got Ev erd ji vî satrî û bi alî rojava de di bin destê wan de ka çi yanî çi ihtiyatiyê xwe stendine, çi kirin ji bo vî yanî ê dihêlik me têxin gumana ev agir bi zanebûn e û ji bo na ev herêmê din giş têkevin bin êgir ji vê sibê heta anoka wek dewlet jî û wek komên ku di vê de di ka çi kirin ji vî miletî. Em dibînin ev agir bi zanebûn. Hatî ji bo tadel welatiya bive, agir derbasî viyalî bive, berê nehiştin bi hezarê dolima 23 gund wek te anî ziman nehiştin bê çandinî, agir berra aliyêgin wan neçandini dane. Yanî ji Inêgilhewa û heta Mişhêfa wan evaya ji wan vir de heta Riya Zirganê wan neçandiye. Agir ne bi aliyê din xistin, bi aliyê viyalî xistin ji bo agir bên vê de. Em dibînin ev agir destê wan tê de heye û destê wan ji bona tade bigihîn welatiya. Em spasiya şaredariyê xwe dikin. Sewan ê Dirbêsiyê bi ê Zirganê bi ê Til Temir bi rastî vayê xelk giş dibînin û wêneyê wan jî girtine. Texsîr nakin. Gelek spas ji bo we. Belê ev şêniyekî Zirgan ji Zirganê ye ji Til Temrê ye nêzî wan gundên derdorê ye. Planeke qirêj e ku di serî de dixwaze nanên xelkê li vir, zeviyên xelkê bişewitîne. Lê tîmên agirkujê weke destpêkên min got destê wan sax be. Hewl didin ku ev agir kontrol bikin. Gelek caran ji kontrolê derketiye lê halê hazir di bin kontrolê de ye. Li ser xeta di navbera me û aliyê Tirkiyê de ye hewl dan hene ku ev agir bê vemirandin. Ev tîmên agirkujê ne bi rastî berxwedaniyeke mezin li vir didin meşandin. Li hemberî vî agirê ku tiştekî nas nake.